Malbateka Kirîstiyan e û mijîlî qonaxa yekî ya çêkirina cilûbergên Kurdî ne. 100 sal in ev malbat pasewanê parastina cilûbergên Kurdî ye li Zaxo. Di vî kavilî de ev denge zêdetirî 100 salan e ji vê malbatê veneqetiyaye. Dengê lêdana amîrekî kevnar e ku parçeka cudanekiriye ji mêjûya malbateka Kirîstiyan. Malbateka ku bi destên xwe nasnama bergê resenê Kurdî dirust dike. Elbirûn Xuşawa gencekî Kirîstiyan e. Ew neviyê heftê ye li ser berdewamîdan bi vê pîşeyê di nav malbata xwe de. Elbirûn bi xwe parêzer e û şarezayê bergêriyê ye. Pîşeya wî azad e û di demên azad de destê xwe didete karekê kevnar ku rîşeyên wê diçine nava mêjûya vê deverê. Ev bi sedehan sal e em vî şolî dikin. Her şolê me ka berê çi hat hate kirinê nûke jî tê te kirinê. Eynî proses e, eynî merhele ne. Tê de derbas dikin. Derbas bitin ka berê çawa derbas dibî nûke jî eynî proses. Ev ji bizinê çêr çê dibitin. Ji xeyrî bizinê çêr bo kêr vî şolî nahêtin. Destpêkê heta du meheke 60 roja teqrîben 45 roja heta 60 roja texîr bid bu her şelekê heta bikevte bazarî. Nûke bes cemaetê me yê aşûriya vî şolî dikin. Ne hemî aşûriya diyariya dikin. Her çar parçeyê Kurdistanê dên bêjde te me şalê şel û şepkê Zaxoyî divên. Nabêjde te me şel û şepkê divên. Çünkü şel û şepkê lewan ya jî têne çêkirinê bes ne wî quality ya ew li Zaxo tê de çêkirinê. Li bazarê kevnê Zaxo kesayetî û hejêkerên resen bi karê destê malbata Elbirûnî şad dibin. Ev cûre kare tenê bazirganî nîne, belku rengvedana pêkvejiyaneka kûr kûr e ku bi salan e li vî bajêrî hebûn hey. Çiniyê to ew têniyê me yanî şel û şepkêt mesela şel û şepkêt êkî mesîhî ez çim bêjim ka bi deme dê did min. Em bêjim bû cûtekê bike dê ketin. Yani ferq ferq no bêno me de nîne ebeden. Di demekî de ku amîrên wî û pêşesazî bazar dagîr kiriye, Elbirûn û malbata xwe berdewam in li ser parastina resanayetiyê ku rêgiriyê li mirina hunereke 100 salî diket. Ew dibêjît êdî ne tenê pênûs mêjûyê sax dihêlin, belku derzî û dest dibine pasewanê keltûrekê ku nevêt bimrît. Xetab Omar bo Dengê Emrîka. Zaxo.